Meşa HDP'ê û êrîşa li ser PKK'ê û penda Adornoy, jiyana xelet rast bi rê ve naçe. Di bişê hejdemîn yê pirtûka Theodor Adorno de minîma moraliyê ya bi nav û deng, ew sihra gotina wî, jiyana heqîqetê û yên jiyanê lêpirsîn dikin, vê rojekê vê gotinê ji bo xwe bibêjin, jiyana xelet rast nameşe. Dema ku em ji bo wan kesên ku dibêjin em HDP û pkk naparêzin li bersivekê digerin, em tenê dikarin vê gotinê jê re bikin, jiyana xelet rast naête meşandin. Bi bizavekî xelet ve mirov nikare bigihe rastiyê. Bi felsefeyekî xelet jiyan naête sererastkirin. Di vê sedsala dawiyê de li Rojhilata Navîn pirsgirêka herî aloz û dijwar beşek jê ya Kurdan, rastiya Kurdan û mafên netewî bi HDP û pkk ve çareser nabe. Her çend dema mirov vê rastiyê bibêje bi xaîn û sêxuriyetî jî were tawanbarkirin jî lê em mecbûr in rastiyê bibêjin. Em ne siyaseta PK'ê ya bi dewletê re ne jî siyaseta gir dagirkeriyê ecibînin û ne jî mecbûr in tev li siyaseta dewletê ya li ser înkara Kurdan hatiye damezrandin bibin. Ez wekî Kurdek ji ber astengkirina meşa HDP'ê û qedexekirina wan ya ketin û derketina bajêran û girtina wan piştgiriyê li HDP'ê nakim. Ji ber ku HDP ne neferekî demokrasiyê ye. HDP ji bo miletek bibe xwedî nasname û mafê xwe yê serbixweyî û rêvebirinê di bin navê Demokratîk Tirkiyê de ji nav dibe. HDP de nasnameya Kurdan xwe ya nake û nasnameya Tirk dike sereke. Ji ber wê jî wekîlên HDP'ê di nava vê meşê de werin kuştin jî, lêdanê jî bixwin lê belê nikarin cewherê Tirkiyebûna HDP'ê biguhorin. Tu ji kîjan zawiyê lê binêrî lê binêre, HDP û akp di ber yek rûbarê de diherikin. Ew jî Tirkiyeyeke bihêz e. Em Kurd jî ji bo wê yekê xwe naêxin nava pêlên vî rûbarî de. Azadî daxwaza bi hev re jiyanê û her wek wan rûmetiyên ku aîdê mirovatiyê ne û nifşê mirovan rizgar dike. Yên wekî wekheviya cudahiyan, wekheviya newekhevan ne di bin yekdestiya HDP û PKK'ê de ye. Baweriya me jî bi pêwîstiya sîstemên siyasî yên bi hev re jiyanê heye. Lê di dîroka mirovatiyê ya hezarsalî, diyanetê, pirtûkan, feylozofan nekariye nava vê peyvê de çareseriyekê serkeftî peyda bike. Niha nava vê peyvê bi fedakirina Kurdan ji bo Tirkan tê dagirtin. Ev pêşî her tiştî xiyanet li armanca bi hev re jiyana mirovatiyê re, Heya wekheviya newekhevan neête avakirin, her pêngavên ku werin avêtin dê tenê rêkê ber ajotinê ve bike. Dema ku HDP dikeve tangasiyê de behsa yekîtî û çareseriya pirsgirêka Kurd dike. Pêwîst e em vê ji wan qebûl nekin, ji ber ku HDP van peyvan ne ji bo Kurdistanê ji bo siyaseta Tirkiyebûnê dimezêxîtin. Li gorî agahiyên dest me de li şeva 14 û 15 Xizîranê balefirên bi ser Tirkiyê ve li axa Kurdistana Başûr de 81 bingehên PKK'ê bordûman kirin. Ez naxwazim Kurdekî nebaş jî bi destê dijmin were kuştin. Çawa ku mafê jiyana her mirovekê, jiyana her Kurdekê ji pîroz e, ez ji ber vê ehlaqê xwe yê siyasî, kurdayetî û însanî bi çî hêcetan qebûl nakim ku balefirên dijmin li Biradost û Qendîl û Şengalê û xwe li bihostekê axa Kurdistanê bidin. Lê belê dijberiya min ya dijî êrêşên dagirkeran jî min pal nade ku ez PKK'ê biecibînim. Ji ber ku pkk li gel dewleta Tirkiyê di nava têkiliyên kûr de ye. Ev peymanên Abdullah Öcalan li gel dewletê çêkirin derdixe holê ku pkk jî beşeke ji berjewendiyên dewleta Tirk ya dagirker pir zelal e, pkk dixwaze şerê xwe ji Bakur veguhêze Başûr. Her roj ajansa pkk û ANF'ê dibêje li Heftanînê pênc esker hatine kuştin, li Kanîmasê çalakî hatiye kirin û bi nûçeyên vî rengî dixwaze gerîlayên wekî serkeftî bide diyarkirin. Grûbekî bawermendên wan jî wan dirawan wekî serkeftin dibînin û çepkan ji bo lê dixin. Nexêr ez vana nakim, ji ber ku dewleta Tirk li gel dagirkirina axa Kurdistanê hukmî li ser 783,562 kîlometre kara dike. Ez dipirsim gelo di nava 783,562 kîlometre karan de ma qey çi esker nîne tu bikujî? Ma qey çi baregehên bîrokrat û ajan nînin tu lê bidî? Ma qey te li Bakur û Tirkiyê tovê dijmin qelandiye? Li şîna ku tu li vir çalakiya encam bidey, hatiye Hewlêrê xebatkarê konsolxanê dikujî û li pişt Duhokê çalakiyan dikî. Ger te li Bakur dijmin nehiştibe, fermo hemî ewên li Başûr em ê bi hev re xelas bikin. Lê te hêjan bihostekê axa Bakur rizgar nekirî. Xêr e tu behsa rizgarkirina xaka rizgarkiriya Başûrê Kurdistanê dikî. Mabesta te cuda ye, ez dipirsim, gelo pkk erkdar e ku dewleta Tirkiyê karşî Başûrê Kurdistanê bike? Belê ji salên 1990 û vir de dewleta Tirk dikeve nava axa Başûr de û pkk rêkê li pêşiya hatina Tirkan vedike. Ev gotina Theodor Adorno jiyana xelet rast bi rê ve naçe, li ser Almanan hatiye gotin. Ew hovîtiya li ser cihûyan dihatiye meşandin, beramberî vê nejadperestiyê bi hêrsî ev gotin hatiye kirin. Di nava vê ristê de felsefeyekî pir kûr heye. Ez wekî mirovek vê felsefeyê wekî xetîreyekê destê xwe de digirim û rewşa Kurdistanê jî di nav de bi wê re lêkolîn dikim. Grûpek mirovan ketine pey partiyekê û serokê wê partiyê hemû rastî û şaşî û heqîqet û xeyal pir piran nav hev ketine. Li van 20 salên li ser civak û çanda Kurdan operasyoneke siyasî dihête meşandin. Dixwazin DNAya gelê Kurd biguhorin. Pkk jî bo guhartina DNAya Kurdan derziyek bi navê modernîta demokratîk, konfederalîzma demokratîk, ekolojîk, azadiya cinsî pêşê xistiye. Dixwaze vê derziyê DNA guhartinê li bedena neteweya Kurdan bixe. Diyar e ku ev derzî wê me Kurda şelelî bike. Lewra ji laşê Kurdan reaksiyon nîşan da û derzî qebûl nekir. Armanca vê derziyê ew e ku me Kurdan ji otoasîmîlasyonê re derbas bikin. Çav li kirina dijminê xwe bikin. Nasnameya netewî ji bîr bikin û ji kurdayetiya xwe dûr bikevin. Mabesta vê paradîgma Apo eve ye. Adorno ji bo vê dibêje, Em niha di nava çeperekê de ne, direw wekî heqîqet, heqîqet jî wekî direw dihêne dîtin. Em Kurd jî rûbirûyî vê rewşê ne. Direw û rastî pir tevlihev bûne. Dîroka Kurdistana Bakur ya van çend salên dawiyê li ser direwan ava bûye. Bi peyvan tê leyîstin û felsefe diête şolîkirin û nezelalkirin. Em dibêjin Kurdistana serbixwe, ew dibêjin ew kevneşopî ye û şûna wê behsa welatê azad dikin. Em dibêjin em nasnameya netewî dixwazin, ew dibêjin nexêr, jiyana bês nasname û û nav hev de em dixwazin. Îdeolojiya Apoçetî dixwaze warê paradîgma û çandî de desthilatdar be. Ew peyvên Apoçî bi kar tînin bi serveyî wan rast e, lê naveroka wan direw e. Ew peyvên me Kurdan ji welatê me dûr dixin. Wekî ku Adorno dibêje, direwan lingên pir dirêj hene. Belê ji ber vê lingdirêjiyê we xuya ye ku li pêş de ne, lê ev tenê xapandin e. Li Kurdistanê nifşekî nû yê ku ji vê tiryaka paradigma Apo nebe xwarî zingî dibin. Ev nifş jî çi corên dagirkeriyê qebûl nake. Ev nifş ew axamiriya li ser xwe diavêje û wê pêşeroja netewî ya Kurd li ser esasê serxwebûn û azadiyê diyar bike. Hêza wan ya heqîqet û direwê ji hev derxin heye. Ger em vegerin serî, em ne tenê ji bo lêdanê li HDP'ê digirîn. Nexêr, em dibînin ku niyeta HDP'ê ya derbaskirina dagirkeriyê nîne. Em ji ber ku di nava PKK'ê de ciwan têne kuştin û firokên tirka dagirker li wan dixin, nikarin PKK'ê biparêzin. Ji ber ku em dizanin jiyana çewt rast bi rê ve naçe. Li gel rêxistineke xelet tu nikarî ber bi aliyê rast ve biçî. Li gel serkêşiyeke xelet tu nikarî bigihî armancê. Bi amûrên xelet ve sîroda Kurdistanê naête lêxistin. Em rêkekî derveyî dagirkeriya Tirk û hevalbendên wê yên wekî PKK'ê dipejirînin.